Bangeşeya êrişa neyartiya li ser Hewlêrê ya ragihandina PKK û lîstikên ku didomin. Neyartiya çapemeniya PKK li dijî Herêma Kurdistanê ne ehlaqê çapemeniyê berçav digire û ne jî têkiliya wê bi kurdayetî re heye. PKK di bin navê PDK'ê de êrişên xwe yên li dijî tevkojîna serxwebûna Kurdistanê, statuya siyasî ya îdarî ya Kurdan û sengerê berxwedana sedsalî ya Kurdan ango pêşmergeyan didome. Ne şaş e ku em ji vê siyaseta medyaya PKK'ê re bibêjin polîtîkaya li dijî hev xistina gelê Kurd. Rêveberên PKK'ê bi medyaya xwe tovê neyartî di nav Kurdan de diçînin. Bi taybetî di van demên dawî de çapemeniya PKK'ê ji bo amadekariyên wan bo êrişekê li werzê biharê bo ser hêzên pêşmerge bingehekî civakî û derûnî hazir dike. Dezgeha medyayê ya PKK'ê bi navê Ajansa Mezopotamya ku li Tirkiyeyê weşanê dike, di bin navê nûçeçêkirinê de beşdarê êrişa neyartiya li ser Hewlêrê bûye. Ajansa Mezopotamya di bin navê hevpeyvînê de hewl da vê êrişkariya xwe veşêre. Ew hemû kesê xeşîm dizanin, lê hemû Kurd dizanin ku ev êriş ji navendekê tên meşandin. Ajansê ji bo nêrîna kesên ku nûçe dixwînin çêbibe, di destpêkê de wiha dibêje, Êrişên li dijî Herêma Federal a Kurdistanê ku Tirkiye bi salan e pêk tîne û bi hevkariya PDK'ê di hevdeyê Nîsana sala 2022 de berfireh kiriye. PDK hewl dide planên Tirkiyeyê bi cih bîne. Bi valakirina gundan gel neçarî koçberiyê dike. Ev nûçeya PKK'ê ye. Ajansa Mezopotamya ji bo piştrastkirina vê nûçeya direw bi dostekî xwe yê bi navê Baran Germiyanî re hevpeyvîn çêkiriye. Baran Germiyanî di hevpeyvîna xwe de got, tenê di nava du salan de PDK 158 gund li ser daxwaza Tirkiyê vala kirin. Li wan herêmên ku şer lê didome zêdeyî 600 gund di bin metirsiya valakirinê de ne û leşkerên Tirk jî êrişî çeperên gerîla yên li kêleka baregehên PDK'ê dikin. PDK rê li ber dagirkeriya Tirkiyê li hemû herêmê vedike. Ne hêjayî gotinê ye ku nirxandina Baran Germiyanî em bêjin gelo rast e. Ji ber ku yekane sedema valakirina gundên Başûr hevçûnên hevkirî yên PKK û artêşa Tirk e. Her du alî jî bi zanebûn hevçûnan vediguhêzin derdora gundên herêmê û dixwazin Başûr jî wekî Bakur kavil bikin. Hevpeyvîn ne hevpeyvînekî dirêj e. Tê de tu şîrove û nirxandinên girîng tune. Ev hevpeyvîn tenê ji bo ku PDK û dewleta Tirk wekî hevpar nîşan bidin û bibêjin PDK gund vala kirine hatiye kirin. Yanî Baran Germiyanî kî ye ku ev şîrove kiriye û ji aliyê Ajansa Mezopotamya ve wekî rojnamevan hatiye nasandin? Ev nûçeya Ajansa Mezopotamyayê ji aliyê hemû dezgehên ragihandinê yên PKK'ê ve yanî televîzyonên PKK'ê yên Tirkî û malperên wê, rojnameya Ozgur Polîtîka, rojnameya Yenî Yaşam, Xwebûn û her wiha hat parvekirin. Ev nûçe bi Almanî, bi Îspanî û bi Îngilîzî hat wergêrandin. Lê malperên PKK'ê di beşên xwe yên Soranî de ev nûçe belav nekirin. Ji ber ku ger bê weşandin dê pergala wan ya bê ehlaq û derewîn derkeve holê. Ger îro hûn navê Baran Germiyanî li malperan de bigerin, navê Baran Germiyanî tenê bi zimanên cuda yên girêdayî vê nûçeya Ajansa Mezopotamya derdikeve pêşberî we. Lê tu nûçeyek li ser Baran Germiyanî li lehçeya Soranî tune. Tu pêşeya wî ya rojnamevaniyê tune. Ji ber ku rojnamevanek bi navê Baran Germiyanî tune. Li gel PKK'ê fêl û fen xilas nabin. Baran Germiyanî kesekî ku li bajarê Kelarê di nava xebatên ciwanên PKK'ê de cih girtiye û piştra jî di malpera provokatora PKK Rojnews ku li Silêmaniyê weşanê dike de wekî nûçegihan tê pênasekirin. Rastî Baran Germiyanî tenê xebatkarekî PKK'ê ye. Yanî mijara şahidê rûvî dûvikê wî ye. Di van lîstikên medyayî yên PKK'ê de bi zelalî tên dîtin. Koordînasyona medyaya PKK'ê telîmat dide nûçeyekê ku PDK û hêzên çekdar ên Tirk wekî ku zirarê didin Kurdan didin nîşandan. Lê nûçe bi Tirkî tê çêkirin. Ji ber ku eger nûçe bi Soranî be dê gelê Başûr bixwîne û bertek nîşan bide. Xebatkarê pkk wekî rojnameger tê nasandin û hevalê kêleka wî jî wekî nûçeyê radigehîne. Navenda çapemeniya pkk nûçeyê belav dike. Ango pkk bi xwe nûçeyên derew çêdike, paşê nûçeyan diwerimîne û belav dike. Dema em bi vê perspektîfê li şêwazê amadekirina nûçeya Ajansa Mezopotamyayê dinêrin ev encam derdikeve. Medya pkk rêxistineke cehş e. Vê rêxistinê du armancên sereke hene. Ya yekem ew e ku di bin navê PDK'ê de hebûna siyasiya aboriya Başûrê Kurdistanê bêrûmet bike û bingehek hestiyarî û siyasî ya ku êrêşên dagirkeran li ser Herêma Kurdistanê rewa bike, def û dolaban çêdike. Armanca duyemîna çapemeniya PKK'ê jî veşartina şikestinên leşkerî û siyasî yên PKK'ê û helwesta wê ya li hember Kurdan û parastina rêxistina xwe bi manîpulasyon û nûçeya direw e. Ya ku em jê re dibêjin medya pkk di cewher de pkk bi xwe ye. Pkk piştî ku di sala 2003 de statuya Herêma Kurdistanê hatî bidestxistin li dijî Herêma Kurdistanê helwest nîşan da. Li kêleka hêzên şovenîstên Tirk, Fars û Ereb de ku li Rojhilata Navîn naxwazin Kurd bibin xwedî statuyekî siyasî cih girt û li dijî destkeftên Kurdistanê têdikoşin. Li gorî berjewendiyên kolonyalîstên Kurdistanê tevdigerin û siyaseta neyartî li hember îradeya Hewlêrê dimeşîne. Sedema xwe li ser piyan girtina pkk ya piştî salên 2000 ê ev e ku pkk wekî amûrekê li hember tekoşîna serxwebûnê ya Kurdan bi kar bînin. Medya pkk berdewamiya vî çerxê qirêj e. Saziyên pkk yên ku navendên wan li Stenbol û Amedê ne bi navên Ajansa Mezopotamya, Rojnameya Yenî Yaşam weşanê dikin. Milê xwe dihejînin û di navbera Silêmanî û Qamişlo de tên û diçin. Yan jî bi riya gerîla bê pasaport di ser xeta Pêncwîn re ji Îranê diçin ba Komîteya Ragihandina pkk li Silêmaniyê. Pîrejina temenê wê 81 salî Makbule Özer bi hênceta ku alîkariya PKK'ê dike hewl didin ku wê zîndanî bikin. Lê ew kesên temenê wa 20 25 sal in di çapemeniya PKK'ê de dixebitin bi dehan caran tên gel Mustafa Karasu, Cemîl Bayik û li dibistana navendiya PKK'ê hatine perwerdekirin. Li navendên ragihandina PKK'ê ya li Stenbol û Amedê ji xwe re digerin. Heman ew kes ji wan navendên dagirkeran êrêşî destkeftiyên Başûrê Kurdistanê yên bi xwîna hezaran şehîdan hatî destxistin û dezgehê Kurdan yê şanaziyê anku pêşmerge dikin. Pkk tevgerekê ku li gorî ajendaya kolonyalistan hatiye çêkirin û çeka dest wê de ya herî mezin jî medya ye. Ji ber vê yekê medyaya pkk ji PKK bi gumantir û qirêjtir e. Di navendên medyaya PKK ên Tirkiyeyê de MÎT ya li Silêmaniyê jî îstixbarata Îranê lûtka diavêje. Ji ber vê rastiyê bi dilniyayî em dikarin bibêjin ku medyaya PKK êrêşê neyartî li ser Hewlêrê dimeşîne.